Navê min Hêvî Mûsa Ciwan. Bi taybetî ev 25 ê Mijdarê em bi rêzdarî bi bîr tînin. Ev yê hersî xwişkê hevdi Mîrabal em carekî tirê wana bi bîr tînin. Ev şerê ku hatiye avakirin ê tabî bi rastî jî yê ku herî berdêlekê ku gelekî giran hatiye dayîn di vi derê de ku jin û zarok bûn. Ê tabî ku bi rastî jî berxwedaniyekî ku bê hembar daye meşandin dîsanê jin û zarok bûn. Yê ku gelekî ku cara em bêjin di milê birçînbûnê de, di milê birîndarbûyînê de, di milê berxwedanbûyînê de tiştekî ku yanê wisa pir rehet di vi derê de nîne. Ê tabî ku mesela bi taybetî di milê gundê Jinwar de, di milê 25 ê Mijdarê de ev ye wekî ku diyarbûyînekê de ku bi taybetî di milê hemû jina de Wisa wekî ku diyarbûyînekê de ku hate dayîn. Ê tabî ku gundê Jinwar ku em bêjin ne tenê ku terefekî de ku tenê ku ereb werin tê de jiyan bikin, ew kurd tê de werin jiyan bikin, ew suryan werin tê de jiyan bikin ne tenê li ser vê esasê. Ê tabî ku ev ya jî bi rastî jî ku di milê hemû keda de hat jiyankirin. Di vi derê de kedekî ku gelekî mezin ê ku hate dayîn. Em bêjin di vi derê de ku beriya ku werê ava bibe, Mesela em bêjin qedê ku qedê ku leşkerî kedekî wana gelekî mezin hebû, qedê ku tenduristî kedekî wana gelekî mezin hebû û mesela em bêjin qedê civakî kedekî wana gelekî mezin hebû û hemû beşên dîtirê qedekî wana gelekî mezin hebû. Gehê wê ku 2017 hat avakirin ama 2018 ku êdî êdî artanê milet ketê ê ka ku tabî ku di vi der de mesela em bêjin miletê me yê ku ev yê ku pêkhatiye yê ku ereb ketinê de yê ku mesela em bêjin kurd ketinê de yê ku her ew dêtirê de ketinê de ê tabî ku yê ku herî zêdetir jî yê ku mesela em bêjin li vi derê de yê ku herî zêdetir xwe bi rê ve xwe bi xwe ve rê diva dibê Vi derê de çawa ye li vi derê bi xwe tabî em bêjine dayik e. Ê tabî dayikê li vi derê herî zêdetir mesela em bêjine di milê çandiniyê de ye, di milê ziman de ye, rastî jî di milê komînalbûyînekê de ye. Her tiştekî ku bi xwe dayik bi xwe rêve dibe. Mesela em bêjin em îro meyze dikine Yanê herî zêdetir em bêjin di milê tenduristiyê de di nava vê gundî yê tibê xwezayî wisa tê karanîn. Ê ev ya jî mesela em bêjin tabî di rêya perwerdê de ku wisa tê. Mesela em bêjin di vi derê de dayikê me kom dibin, hemû em bêjin bi hevdu re kom dibin, gîha nas dikin, kijanê baş e, mesela bêjin kijan zirarê xwe heye. Ê di odeyê de li ser esasê perwerdeyekê ku bi vê awayê wisa dibînin. Meselan pêva girêdayê ku em bêjin eynî zama de eqedemî heye. Ê tabî ev eqedemîya herî zêdetir ku li ser çi esasê bi rastî jî ku ji bona ku xwe nas bike. Ê meselan em bêjin gundekî ku wekî ku her gundekî ne wisa ye. Yanê her gundekî ku tenê em bêjin rojane rojayê xwe derbas bikene tenê îro îşte îro roja me derbas bû Îro me zarokê xwe mezin kir, îro me zarokê me filan karê karê xwe kirin. Îro ev gundekî ku ne bi vê awayê yanê. Mesela pêşerojê zarokê xwe nas kirin, mesela musteqbelê zarokê xwe nas kirin li ser vê esasê ye. Yanê bi rastî jî Artanê dayikê me ku gihîştîna vê asê de ku Artanê dibêjin ya Yanê jin jiyan azadî ye. Ê tabî ku em meyze dikine ku bi rastî jî roja îro ku her cihekî ku rabûye serhildanê yanê û her kesekî ku gihîştiye vê îqna yanê. Yanê bi rastî jî yanê ku eyer ku meselen jin uncîtiyê nekê ku yanê bi rastî jî ti care ku ev jiyana bi rê ve nabe. Yanê ev ya heqîqetek e ku ev ya rastiyek e û ev tişta ku bi rastî jî roja îro ku belav bûye. Ev biya em mesela em bêjin hem li milê Îranê wisa bûye, hem li milê em bêjin hem Rojava ye, hem Rojhilat e, mesela em bêjin hem li Bakur e, hem li Başûr e, li her cihekî ku bi vê awayî wisa em bêjin bi vê awayî wisa belav bûye. Û ji bona wê jî mesela em bêjin Artinê her kesekî gihîştiye ku vê îqnaayê yanê mesela yan dibêjin yanê Artinê em Artinê em yê ê xwe ne yanê mesela em Artinê ne yê kesî ne. Mesela ji bo ne jinê ku bi taybetî tên digihînin vê gundî yanî mesela bi her tiştekî fêr dibine. Em bêjin çi di milê xwendinê de bê, mesela em bêjin çi di milê dirûtinê de bê, çi di milê mesela em bêjin tenduristiyê de bê, mesela em bêjin di her terefek di di kujin terefê de bê bila nêbibê, mesela di wê mijarê de Jin xwe pêş dixîne, jin xwe zane dike û xwestekê wê jina jî wisa gelekî bi vê awayî heye. Piştî meselin em bêjin yanî niha di Rojhilata Navîn de yan bi giştî di dinyayê de ev jin wer gundê duyemîn e. Lê di Rojhilata Navîn de ev jinekî yekemîn e. Ê tabî gerek e ku ne tenê gundekî wisa were avakirin. Gerekî ku gelekî gundekî ku wisa bi vê awayî were avakirin. Meselin em bêjine çima? Yanî rastî jî pêwîstiyekî ku bi vê awayî heye. Hîna gelekî ku meselin em bêjin hîna zilim, zehmetî, zorî, Hîna civaka me xwe bi tûm de li hemberî hindekî yanî hîna zîhniyetêkî ku wisa em bêjin zîhniyetêkî ku qirêj li ser civaka me heye. Em bi xwe jî em vê tiştî gelekî cara em rû bi rû tên û em vê tiştî em wisa dibînin. Em bi rastî jî mesela ji bona ku gundê jinwer yanî wekî ku wisa akademiyek e yanî wisa wekî ku xwe avakirinê ye. Xwe perwerdekirinê, xwe di her mijarekê de ku xwe ji nû ve yanî wekî ku dibêjin wekî ku wisa çîçekekî ku wisa nû nû vedibe. Alternatîfeke yanî meselen yanî em bêjin çend gundekî ku wisa hebin yanî bi rastî jî ji bona her cihekî wisa baş e. Meselen ji bona we jî gelekî cara. Em bêjin ji her terefî tên yanê bi rastî tiştekî wisa pir ecayîb jî dimînin yanê. Meselen demê ku tên, meselen jinê ku gund dibînin, meselen demê ku akademiyê dibînin, demê ku wisa em bêjin dibistanê dibînin, demê ku wisa welhasil yanê demê hindek tişt bînin yanê wisa wekî ewkê jî dibînin yanê. Çawa meselen em bêjin gundekî ku li vê wê û meselen ev gunda Her tiştekî ku jin bi xwe xwe rêva dibe ye. Yanê çi alkariyekî ku ji destê me were em dikarin bi wana re bibine alîkar.